Navê min Gulê ye. Ez qeza Harûna, eşîra Harûna me. Navê gundê me wela Basa yanî gund nêzîkî Basa ye. Baseyî me hema bêje. Û Welleh zarokiya min emrê min çû dora 70 salî ya Rebî 69 yanî heşt neh tişt wilo ba ne hingî nebû. Min bavê xwe nedîtiye di birayê min hebûn û çar xwîşkê min. Dayika min wek em xweyî kirin birayê min fêhm bû yê mezin. Ez piçûka wa bûm. Ez ji teva piçûktir bûm. Dayika min hingî jê hatî bû, dayika min bi aqil bû, zarokê wê hûr bûn. Çû erdê xwe da destê xelkê, me digot mirêba. Erdê xwe dan xelkê, şivan digirtin, em ha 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 piçikê mezin bûn. Û lê wela dinya halo ne vekirî bû. Mesela em biçona ba etara me ne me fihêt kirim serê xwe hildin û me devê xwe alût pêça me digot eyb e. Biba merxeb me digot eyb e keçik herin dora gund heywanik golka me naxuyê haşa kera me naxuyê bizna me naxuyê kulekî kemel derê malê naxuyê me digot wela eyb e. Yanî em diçûn jî ne ku em nediçûn lê ne weke niha bû. Me wilo fedîoker bûn. Birayê me li wir ba, me piçkî fedî dikir. Wela min bav nediya lê xelkê ji bavê xwe fedî dikir. Ha ha ez fêhm bûm xwîşka min ba kurê apê min bû. Zewicî bû. Ne xwîşka min a mezin. Û kurekê wê jî mabû. Dayika min got ez zarok bûm 13 14 salî hebûm nebûm edam şûna xwîşka xwe. Wela dayika min got yanî ez dîn bûm. Min ti fikir nedikirin ez hê zarok bûm niha mezin jî ba ma. Ez zarok bûm wellehî we bilehî behsa min dikir min nizanî çi dibêjin. Ha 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 salek du sala peve bi hişê min ket ma êdî qehir bû. Lê belê wey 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 şerm û fedye ez bêjim diya xwe na. Wey ez çawa li diya xwe ji xwe min bav nediye. Çawa birayê min pê bihesin bêjin wela gotiye na me ev navê wî te ev navê ew nebû. Got got ew bû. Wela ez nikarim vira bikim wela yanî bi kuştina min bû min fedî dikir ne li gora min bû. Yeqîna te ji Xwedê bê yanî min digot bila ez bimirim. Ez diçûm çolê min digot Xwedê bike ez bimirim. Yanî ez çawa bêjim? Weke ku ez dibêjim. Lê belê dayika min çawa gotî ez dayika xwe bêjim mala na ew tune bû. Ew tune bû dawet kirin û ez dam min nedigot yanî me newêrî em bêjin wela ka ev pîr e yextiyar bû bi Qur'ana ezîm bi devê xwe gote min. Got ez sih û pênc got ez sih salî bûm nû Xwedê te dayî. Xwedê ez dame ha. Zilamê min. Zavayê min bûe û xwîşka min rehmet ke, xwîşka min rengê wê reş bê zer be nizanim çawa bû. Ez xwîşka xwe nizanim. Elwa jî min di riya heq de li hemû jî fiêl e. Ji xêra Xwedê re nehta serê zaroyê min. Bila hê pîrtir ba. Ê min bû, kurmamê min bû, qîmetê min zanîbû, tiştek nabê. Bi Xwedê bi rezaletî bû. Çima ne li gora min bû. Hingî piçik kil bû, piçikî toqik me di ber serê xwe re dikirin. Min digot ecêba em za wê bêjê bi xwe veke ne bi xwe veneke. Yanî ez wilo diketime hêcanê de. Piştre zilamê min heta tu bêjê çavvekirî bû. Dayika wî eniha qisa bikim li wa fiêle nan nedabû ka wê çaxê her kes wilo bû. Wellahî em diçûn çolê kûdê dara qurm qurm qurm. Me qantir jî bar dikirin û me xwe jî bar dikir ji dara. Em dihatin wellahî xeswa me parçek nan halo dida me. Têrî nebû. Lê em keyfûy bûn, em diçûn war ciyan ji xwe re dawet dikirin, me distrand. Welleh ez 13 14 salî bûm, sê çar sala ez mam bê zarok. Sê çar sala zarok bûm. Ez yek car zarok bûm. Sê çar sala mam bê zarok û wela zarokê min çêbûn ez nemênim jê re wextê çûyê qempa Mexmûr ji hevala re got gola qey 16 17 sala diya min ji min mastire. Devê min beşîr ez nikarim zarokê xelkê beşîr in ez nikam bakime wa. Lê qehreman qotê wî ye. Ê mezin çêbû. Dûv re qîzikî çêbû. Û min du keçê dî jî hene. Çar kur bûn. Her çar her dûkê mezin. Eve çûn. Yê bin wan re bavê wî got ev her dikê he besî min in bila evê he ji me re bixwênê ji dînê me re ji ilm re ji ilmê şerîf Quranê re. Îca Xwedê silametê bidiyê Rabbî. Hazira jî em tev de teva. Li wir xwend, li wir xwend, li wir xwend yek carî hat di meha ma. Diço feqîrî bû, pere nebû em bidinê. Wellahî diço mewlûdik dixwend, baqnûtî dabanî ji xwe re da kitêbekî. Dihat di gola kitêbê min înin pere nebû wilo diço. Em dibê nevisî ew kurê xweha min ew kurê xweha min em bi hev re zewicîn. Zarokek min yek wê, zarokek min em bûne mal û mala me bû qerebalix. Yanî dinya wilo bû pere nebû. Ev kurê min Mele Emîn dihat wellahî bê pere diçû ez digirîm ew digirî. Û devêca şehîdiya hemû ez jî weke dayika Vaqasa. Ez dayika Vaqasa ne çêtir im. Lê îşkenca basa ji bîra min naçê. Miletê min in û dengê min dikin, min nas dikin, ez zanim, ez jî zanim ew kî ne, ew jî zane ez kî me. Wê çê welahî heta biriyê we, simbêlê we radikirin. Yanî ji mirin 20 roj, 21 roj, 19 roj. Diman, me cotê xwe nedikir, nav razê xwe nedikete, nav pazê xwe nedikete. Çi hat serê me, me şîv çê nedikir. Me xwarinek çêdikir, du roj ew xwarin me nedixwar. Ez û bavê çûn derê qereqolê kûr, kûr, digot ha here Metîn û Xelîl û Silêman û nizam çi, axir navê hemû digot here wa bênin. Hûn em nikarin bênin, digot hûn nikarin newin derê qereqolê, ha ev ê di vir de bê. Qehremanê min îşkenca wî dîtî, îşkenca wî dîtî, du sala, niza du sala, sê sala, du sala. Wê derkevê herê Stenbolê şeş meha bimênê, ez dibê ya dê tu çawa dayê gorî? Dibê dayê wellahî hê çokê min tarihin, hê birînê min tarihin, hê ev derê min, ha ev der hê xwarin, ez nika xwanê bixwim. Êca qisetê îşkencê bikêm ji xwe xilas nabê. Wê carê û carik dî û carik dî û li niwala wê êvarî îşekî ji xwe re bikin û şêviyê derkevin herin di wa de re kenzên nû çir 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 xwe dikine di wa niwala di wa tehta de. Nikarin. Mîtê me di gundê me de ne. Gund aha ve nêzîkî me pişta gundê me gund kendîlê tu dirêj kê mîtê me li wir e. Mît tê dibêje were em ê çi nan ji we re bin? Dibin nan ji we re dibin û tim mamî ji we jê re dibêjin. Wer hasilî birayê min li pêşiya gund e. Îdî ne muxtar e, wî qasî muxtarî kiriye. Beledî reîsî got, got tu zanî got e. Got tu va her çar zilama. Tu tê nê Tênî. Tu naynî bi Xwedê ez ê te qeto qeto kim. Birayê min hat got gundîno ez malmezinik im, malê min heye, ez zengîn im. Bêlûkek werê ez karim nan av bidime wa. Bi Xwedê barê dewletê barekî giran e ez ê bi xwe ji gund derkevim. Hey filan bêhvan, wey li wî dewara xwe cilkê qepalmepal nabavêjê ser dewara xwe bazê wa gundê ne eşîra me alê çiya. Em hatin 12 roja. Wellahî em tiştê xwe dadigirin û gundê me aha li ev basa ye ev gundê me ye. Bi qij qij qij. Wilo xanîk diqet bû, me hêstir dibir wê dê û di erdê re torbe morbe. Xwe em ê erda nabin, milka nabin. Zadima tişt miştê xwe. Me 12 roja rojê dineqil dineqil me dibirine sewadiyê. Wellahî Li wê dê jî ditirsihin rebena. Digot pê bihesin em malê hewe dihewênin yê werin şikata me bikin. Wela diya te nimayê dayê korê neqiba min we te ave lo neqiba min we te ferate. Wela ne kelek e, ne gemî ye, werim ba te Ax Rebê alemê sitara xwe li saxa bike, rehma xwe li miriya bike. De niza ke sebir da te Ê de birxê dilê min o çiya bilindê û ê te nabînê. Weyla korê nemayê neqine dayik û weled hev bibînê. Wele min got teyro teyrê baniyê. Tefra xwe hilanî wî li xempa wa mexmûr danî Ay De bila vî teyrî vî heywanî bi destê min sêwiyê min evdalê min bigirta Ay Wele bibira qempa mexmûr raserî semta pênc yadê wî hewalî Ay. Deşta Mûsilê darê biyay. Weyla dayê korê nemayê çiyayê qelendera away. Lê lêv darê mazî Çokê mişkestên, perê mişkestên, ez nikarim bidim vî kaşî vî evrazî. Wez ê bêjim heval dayê gorî, el ti xurûba nagerihên ji xeyna vê xurûba xal û xwarzî. Li Sêrtê xwedî ez çûm paleyê min dikir, min tiştek danî. Û kurê min jî wilo weke ev berikê çêdikî hina çêdikî tiştkokî pere ket desta de heta wilo ev kurikê min ê ev ê niha te dî min got min du kurik hene. Qasim. Ew jî wilo arî wa dikir tiştkî hindik dida wa lê axir hema nemir bû. Nemir bû. Ha ha min dî kurê min got ya dê min got ha. Got ez ê bibim memûr. Heta hingê bêje çim Ewropa. Bê nazewicim. Ha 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 Rebbil alemîn çêkir dosta heval mevala me zewicand. Me diya vî anî me zewicand. Zewicî nala zewicî bû nû bavî rehmet kir. Bavî rehmet kir û piştî bavê wî re cewaba Metîn hat me ji xwe kir bin çengê xwe de. Wellahî ez ji wê malê min digot ez ê herim mala Elî filan îşî. Elî kurê mêrê min yanî kurê xwîşka min e. Ez diçûm bi rê de min digot hîq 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 heta diçûm ewê de diçûm her her ewê dikenin dilkê we rehet bû xweş bû ewê dikenin. Bûkîka we hebû digot nê Eyşo şikeftî ye. Ewê digote min digot ay çavê yadê çi jê hatine. Min digot ez patîka çêdikim. Wellahî ji wê dê min digot ez ê herim mala xanê keça min e. Ti îşê min tune seb kela xwe seb giriyê xwe. Bi rê de çûm min digot qî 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 heta çûm min digot bila zarokê min dengê min nekin, bila zarokê min neşawitin. Min ne dij dengê min bikin. Axir dûvdirêj e dilê wa ye. Îca ew jî çêbûn. Kurê min got tu zanê ya dê min got ha got ez ê bim memûr. Min got wekî tu xwe nav dewletê de xweyî bikê bibe memûr. Îca ez dikevim ber de ji xwe heta êvarî tê he wer hasil bi ewa Xwedê û wê rastiya wî û wê wê duristiya wî wela 250 bû niza çiqa bû du sala kete saliq ocaxêkî de. Wextê ket saliq ocaxiyê em çûn ji çêrmûkê wê de. Em çûn ji çêrmûkê wê de û dîsa bi dosta û bi dua me got hema em herine Amedê çimkî li wê dê erebe nebûn. Em navsera gundek navsera çiyakî bû. Em nedigihatin miletê xwe. Wele em hatin Amedê li Amedê em neh sale nûkanê qehremanê min jî şehîd bû û ji vê dê ez çûm ji min re negotin. Ez ji vê dê ez çûm Qapiyê Xêbûr ena em çûne gund û ji gund ez çûme Qapiyê Xêbûr ez çûm derbas bûm çûme wê dê ez çûm min got qey dinya serê min de xirab bûye. Ew qayê vî bire vî bire vî xwişkê ev tev çûn her min got ez jî em jî weke alema Xwedê lê qehremanê min Min got li me heram kefiya spî, min got cila tewb, min got xwarin, min got vexwarin, min dî. Min got ya Xwedê û ya Allah. Wellahî ev bû îş. Ma wextê min ev dera wî vekirî û gotî dayê tu şopa min bişopênî vê dê veneke, maçkirina vê dê netiye. Ma çima te cewabik neda kora dayika xwe te nego barê min giran e me xurûba min giran e û lê lê dayê korê nemayê wezê xatira ji te bixwazî. Çûme çiyayê qelendera çiyayê gavarê weyla çavê diya te spî bibê lê dar û bere.